navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de îro em behsa helalkirina mal û irdê kesê nemusulman. Dibê ku ev babeta hana ji wan kesê ku win li welat jiyan dikin li Kurdistanê ne girîngbûna vê babetê ji we re neyê xuyakirin. Lê evna babetekî gelekî girîng e ji me kesên ku li welatê penaberiyê jiyan dikin. Li welat li Kurdistanê xelk hevdû nas kiriye û ava bi dehên sala xelk têkiliyên di nabeyna xwe de kesên musulman û ne musulman bi rengekî aştiyane di nabeyna xwe de dirist kirine û ew têkiliyên di nabeyna xwe de bi rengekî ciwan jî çêkirine, wekî nimûne meselê kirîvantiyê ku bi hev re dibine heta şirîkê xwînê. Ev têkiliya hay ciwan li welat nabeyna xelkê bi wî cudabûne rengê wan e, netewê wan e, olê wan e, Tenfîdeke ji wesiyeta Pêxemberê me eleyhi selatû weselam demê ku Îmamê Buxarî rîwayet dike ku Pêxember eleyhi selatû weselam ji me re dibêje, Men qetele muaheden lem yera raîhetel cenne. Ew kesê musulmanî ku mirovekî ku soza jiyanekê xweş pê re daye, soza muhafaza li ser jiyana wî daye bikujê, ew kesê hana bêhna biheştê nake. Ve inne raîheteha letucedu min mesîreti erbeîne am. Ew kes bêhna biheştê nake, tevlû ku bêhna biheştê ji dûrayiya 40 salî ve jî tê bêhnkirin. Yan jî hedîsa dî ya ku Ebû Dawûd rîwayet kiriye ku Pêxemberê me eleyhi selatû weselam dibêje, Ela men zaleme muaheden, ew kesê ku zulmê li wî kesê nemusulmanî ku sozek pê re daye, soza jiyanekî xweş pê re daye, soza parastina nefs û mala wî daye, ew kesê ku zulmê lê bike. Ew inteqasahu, henekê xwe pê bike, wî kêm bike. Ew kellefehu fewqa taqatih, yan tiştekî zorî barî wîna lê kiriye. Ew exeze minhu şey'en bixeyrî tîbî nefs, yan jî tiştekî jê bistênê bêyî ku nefsa wî pê razî bê, feena hecîcuhu yewmel qiyame. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ez ê kevime pîşiya wî de wekî aboqatekî, wekî muhamîkî miqabîlî vî kesê musulmanî ku zulm li vî kesê nemusulman kiriye. Li welatê xerîbiyê dost û hevalên hêja ev bingeha hane winda dibe. Di nav cudabûna Seqafet û çanda xelkê di nabeyna wê rengerengê netewê xelkê li welatê xerîbiyê tê van fitwên cuda cuda bibînê. Tê van mefahîmên cuda cuda jî tê bibînê. Tê merceîyat û şêxê ku xelk lê divegerin jî tê bibînê tevno ku xelk muştereke dînekî de jî. Ha ji van zewahirê ku li welatê xerîbiyê tê pişiya civaka musulman û mixabin gelek gênc jî pê bela bûne ku mal û şerefa û namûsa kesê nemusulman helal dikin. Di riya diziyê de, di riya xişê de, di riya derewê de, di riya hîlê de. Ji wan kesên ku licûa xwe li cem wan kirine, xwe kirine dexîlê wan e, hatine welatê wan e, piştî ku baz dane ji zulma wan kesên ku welatê wan dagirker kirine yan zulmê li îbada dikin li welatê wan e, hatine van welata eman standin lê tevlû wê jî. Di mêjiyê wa de tiştek hatiye çandin yan jî hin kes bi fitweyên xwe yê reş di mêjiyê wa de diçênin ku ha evna şer'ê Xwedê Teala ye ji mirovê musulman re, ji wan kesên kafir re helal e ku mirov malê wana bidizê yan jî te'dêl şeref û namûsa wa bike. Ta derecekê ku hin ji wan kesên ku karê wa dizî bû, digotin, digo berê me dizî dikir û me em ji xwe bi şerm bûn, ji ber ku di civakê de me karekî gelekî xirab dikir. Lê îro em diziya xwe dikin û em berdewam in di diziya xwe de û em bi hestekî bilind bi xwe dihisin ji ber ku em însan ne xizmetê dikin û em mucahid in. Ev na hûn ê li gelek welatê Ewropa bibînin, li van welatê penaberiyê ku em tê de jiyan dikin hûn ê vî mefhûmê hana bibînin. Li çend welata jî hin netew jî pê meşhûr in. Yanî wek Elmanya, wek Denîmark ez bi nav nakim lê hin netew hûn kesê ku li wan de jiyan dikin hûn dikarin wana bi nav bikin. Hin netew hene, hin hemwelatiyên hîn dewleta hene ku naskirî ne di nav civatê de ku mutexesis in. Îşê wan e ew e ku tu bi te re werê di her dikana ku tu dixwazê, dikana cila bê, dikana tiştên kehrebaî bê, dikana telefona bê, dikana tiştên xwarinê bê, yanî ku tu çavê xwe deynê ser çi, Dibêje te pênc deqe li devê deriyê dikanê bisekine, ez ê ji te re hazir bikim bi riba heq, bi nîvê heq, bi kêmî riba heq. Mixabin evna ji alîkî ve. Ji alîkî dî ve ku civata ku hatiye penaberiyê gelek ji wan e di bin sîbera van fetwên şaşî reş Got canibekî dî got dibê ji te re azad e, got hîlê li van şerîkatên got lê welatê Ewropa tu bi wan re dê û distênê, şerîkatên temînê got tu bi çi rengî karibê hîl û xapa li wa bikê tu para ji wa bistênê, evna dirist e ji ber got tu li welatê kufrê yî. Kufr. Yanî di esasê xwe de bi mena veşartinê tê. Esasê xwe mesela gotina kufrê hate îtlaqkirin li ser ehlul kîtab. Yanî li ser wan ummetên ku ehlê kîtab bûn ku cihû û folla bûn ku ayeta Qur'ana pîroz gotina kufrê li ser wa îtlaq kir ji ber ku veşartin kirin. Yanî ji ber ku gotina kufrê, gotina kufrê di zimanê erebî de mena veşartinê tê. Ehlul Kitab di Qur'ana pîroz de îtlaqa gotina kufrê li ser wa hate kirin ji ber ku melûmek veşartin. Ew melûme çi ye? Ku pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam di pirtûkê wa de mizgînî hatiye bi şiklî wî, bi sîfatî wî ku pêxemberê Xwedê Teala ye, hawana ev înformasyona hana veşartin ji wa re tê gotin kafir. Fe esasê kufrê hatiye bi mena veşartinê. Vê taliyê hêdî hêdî îtlaq bû li ser her kesê ku behweriya wî na bi Xwedê Teala û Îslamê newê, piştî ku heqîqet jê re bê xuyakirin. Ji ber ku ha ew jî bû tiştekî muşterek ku veşartinekê dikê. Yanî wextê ku teblîxa Îslamê ji cemaetekê re bê kirin bi rengekî dirist, bi rengekî rast, bi delîl bê şirovekirin û hê jî îmanê neyênê ava elametê ku tiştek veşart ha ji vî alî ve jî ji her kesê ku ne musulman e jê re tê gotin kafir. Musîbeta mezin heta bi vî rengî gotina kafir rengekî dirist e ji ber ku tê tişkî diveşêrê. Û heta bi vî miqdarî jî tu ji mirovê cihû re bêjê tu kafir î bi dînê îslamê normal e. Tu ji mirovê mesîhî re bêjê tu kafir î bi dînê îslamê normal e. Ji ber ku mesela mena gotina kufrê bi mena veşartinê bû, bi mena got ne behwermendî bi vê ola ku ez pê behwermend im. Musîbeta ku kete vî mefhûmî de, demê ku tiştin vêce hatine tertîbkirin yanî asarin hatine tertîbkirin li ser vêce hukmê kufrê piştî wefata Pêxember eleyhî selatû weselam yanî di nav civaka musulmana de ku tiştekî elaqetê wê bi dîn nîne, elaqetê wê na bi mefhûmê ku civak derbas kiriye evna ne dînê Xwedê Teala ye. Ev eserê ku hate derbaskirin, madam ev kafir in, dêmek malê wa helal e, dêmek şeref û namûsa wa helal e. Wiha ev ya ku ne ya Xwedê û Pêxember e, ya civaka musulman e. Ji ber vê yekê jî ev cemaetê ku destê xwe dirêj dikin, Li mal û şerefa van kesên ku em dibêjine wana kafir li welatê Ewropayê di bin sîbera ku ev kesê hana malê wana û namûsa wa ji wî re helal e û ha evna ji ber ku welatê wa zemenekî de dagirker kiribûn ji wa tê xwestin di neviyê wa de di zarokên neviyê wa de ku bedela wê mesela ha bidin. Yanî heta wek nimûnekê ji bo xatirê ku ez vê mesela hana bidime diyarkirin bê bi çi rengî çêdibê, ez rojekê di 2008 de bû ezan dikim, 2009, 2008 min semînarek dida li Camîa Stockholmê. Piştî ku min semînarê xwe xilas kir, Cemaet rûniştiye beşê pirsa hate vekirin. Mirovekî musulman hemwelatiyê welatekî ye. Destê xwe hêlda ji pirsekê re ji min sual dike dibê wekî ku tu zanê ku mal û şerefa van kesa ji me re helal e. Yanî got min got pisek yek deqe çilo yanî wek ku tu zanê. Ji ber ku ew îstixdama wî lefzê dike wekî got zanê yanî ev meselekî ne cihê nîqaşê ye. Her kes ji me vêna nas dike. Min got yek deqa ev ji ku yê te anî ku her kes ji me nas dike ku ev meselekî mehsûm e, ha ev ne meselekî mefrûxû minha, ev meselekî melûmun mineddînê bidarûre, Ta derecekê ku mixabin bi vî rengî exlaqê gelek gêncê musulman xira bû û evna bû ji ware bi derdek ku çawa tefkîrata dikin ku tecawuza qanûnê bikin hîl û xapê bikin û nafikirin ku çi vê ci eserî li ser îslam û musulmana sum'etekê bênê îsae kirin bo sum'eta îslamê. Û bûne sebebê ku gelek kes berê xwe guhertin ji dînê Xwedê Teala bi sebebê vî exlaqê hay xirab. Ji ber ku ev exlaqên xirab dibê sebeb û sedem ku gelek kes berê xwe biguherin ji Îslamê. Di van welatê penaberiyê de, di welatên Ewropa de ne her kes Hazir e ku dînê îslamê bi rengekî ciwan bixwêne ji wan mesadirê wêna, dibê ku sebeb mesela ziman bê, dibê ku sebeb heta ew partiyên ku dijî îslamê xebat dikin ku reklamekî dijî misilmana dikin. Cemaetê di Ewropa de li silûkê me meyze dikin, di rabûn û rûniştina me de meyze dikin, li dan û standina me meyze dikin. Demê ku bibînin ku dan û standina me, rabûn û rûniştina me tiştekî ciwan e, dibê dêmek dînê vî camêrî baş e û dibê ku ewna bibê bibê sedem ku berê wan kesa bikevê baliyê Îslamê de Îslamê bixwênin. Lê wextê ku ew karê xirab tê kirin, ha ew najê dibê sebeb di eynê weqt de ku xelk ji me re bêjin dêmek dînê we xirab e heta hûn vî karê hay xirab dikin. Yanî ev kesên ku di welatên Ewropa de ne, miletê Ewropî. Ne hemi kes musteid e ku Qur'ana pîroz bixwênê ku ezameta Îslamê nas bike. Dibe ku ziman alîkariya wîna neke yan jî dibe ku di bin tesîra wê îlama ku dihêlê ku her tim berê xwe biguherê ji Qur'ana pîroz. Ne her kes musteid e were Sehîhê Buxarî bixwênê, Sehîhê Muslim bixwênê ka jiyana Pêxemberê me eleyhî selatû weselam bi çi rengî bû ku heqîqeta Îslamê nas bike. Li dan û standina mû te meyze dikin, li rabûn û rûniştina civaka musulman meyze dikin li van welatê penaberiyê. Demê ku bibînin ku em karekî baş dikin, dibê em cemaetekî baş in. Û demê ku dibînin ku em însan ne xerab bin, em dan û standin bi rengekî nebaş dikin, em wan fitwên reş ku ji wan cihên tarî û reş derketiye, ku diziyê tê kirin, ku îstixlal tê kirin, ku hîl tê kirin, ku xapandin tê kirin, dibê dêmek ev terbiyeta ola we ye heta ku evna hûn vê silûka ha dikin. Ji bo xatirê ku em fêm bikin bê çawa etherekî vê çîroka heye ne ku hema li ser te şexsî yan li ser wî mirovê dizî yan ser me. Yanî wextê ku etharê wêna li ser şexsiyetek bê, li ser kesatiyekê bê, dîse jî mirov dikarê çavekê xwe jê bigirê bê wela ev mesele ha meselekî şexsî ye, meselekî ferdî ye, Eleqê me pê nîne. Lê ev mesela hane bi şexsekî ve bi ferdekî ve ne girêdayî ye. Ev mesela hane bi me hemika ve girêdayî ye wek musulman û bi her kesî ve girêdayî ye wek penaber heta ku ne musulman bê û mixabin bi dînê îslamê ve û pêxemberê me eleyhî selatû weselam ve jî tê girêdan. Tevlû ku dînê me dînê exlaq e. Yanî wextê ku mirov li exlaqê Pêxember eleyhî selatû weselam meyze bike. Wextê ku mirov li pesnê Pêxember eleyhî selatû weselam bigere di Qur'ana pîroz de. Qur'ana pîroz wextê ku xwest pesnê Pêxemberê me eleyhî selatû weselam bide, wesfî wî bike, ayeta Qur'ana pîroz ji me re got, Ve inneke le ala xuluqin azîm. Tu li ser exlaqekî çak î, tu li ser exlaqekî baş î. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam çawa Îmamê Muslim rîwayet dike wextê ku jê hatiye sualkirin, Ya Resûlê Xwedê, başî û nebaşî çi ye? Yanî Pêxember eleyhî selatû weselam bingehê başiyê û nebaşiyê dide diyarkirin. Ya Resûlê Xwedê, başî û nebaşî çi ye? Gotiye El-birru husnul xuluq, başî exlaqê baş e. Başî exlaqê te yî çak e. Başî dan û standina te yî baş e. Û nebaşî Wel-ithmu ma hake fî sedrike we kerihte en yetteli'a aleyhin-nas. Nebaşî, guneh, ewa ku di nabeyna te û nefsa te de çêwtê û tu naxwazê xelk pê bizanibe ji ber ku tu zanê ku fi'lekî xirab e, ji ber ku tu zanê ku fi'lekî şerm e, ji ber ku tu zanê ku fi'lekî muşîn e bi kêr nayê. Di hedîsekî dî de cemaet hatine sehabî hatine ji pêxember eleyhî selatû weselam sual kirine. Gotine ya Resûlê Xwedê Çi tişt ê herî baş ku Xwedê Teala daye însan? Yanî çi diyariya Xwedê Teala ya herî mezin ku Xwedê Teala daye însan? Bersiva Pêxember eleyhî selatû weselam husnul xuluq, exlaqê baş ew tiştê herî başî ku Xwedê Teala daye însan. Ha ez vê gotinê tênime ziman ji bo xatirê ku mirov bizanibe bê em bi çi rengî tesîrê li Îslam dikin, em bi çi rengî di derheqê Îslamê de kêmasiyê dikin, em bi çi rengî xirabiyê di derheqê Xwedê û Pêxember de dikin, em bi çi rengî nebaşiyê derheqê Qur'ana pîroz de dikin, demê ku em vî hay sûretê hay xirab şanî xelkê dikin û em ji xelkê re dibêjin meyze bikin, ha ev xirabiya ku em tê de ne, ha ev dînê me ye. Tu bixwazî, tu nexwazî. Ti berdevkê Îslamê yî di van welatê penaberiyê de. Ti mirovekî musulmanî girêdayî ola xwe bê yan ti musulmanê bi nav tenê bê tiştekî te bi Îslamê nebê jî mixabin ti ser Îslamê jî mehsûb î, xelk bi wî çavê Îslamê jî li te meyze dikê. Bes e got navê te Ehmed e, Muhemed e, heta ku behweriya te bi Xwedê û Pêxember jî newê, ti li van welata he ewqa dan û standina te yî xirab li ser navê Îslamê mehsûb e. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin ku çiqa civaka misilman di derheqê Îslam û misilmantiyê de xirabiyê û guneha dike. Ev qaên şaşiyên ku li ser Îslamê têne gotin, demê ku mirov di dîrokê hemikê jî vedike, seraserî 1400 salî û heta deqa ku em tê de ne, tê meyze bike ku sebebê wê ew e, Ev sulûka cemaeta musulman, ev dan û standên, rabûn û rûniştina musulman e, ha ew e ya ku hiştiye ku sum'eta îslamê xirab bê. Ji ber vê yekê demê ku yanî meşhûr e û min bi xwe jî lê guhdar kiriye û çend caran min jî min ji we re belkî dibêjim çend programa de min tikrar kiriye, Mihemed Elî Klay ê boksçî demê ku musulman bû. Gotinekî wî gelekî meşhûr heye, digot, Spas bo Xwedê Teala, elhemdulillah ku ez bûme musulman berî ku ez çav musulmana bikim. Spas bo Xwedê Teala ku berê min kete Îslamê de, ku min Îslam nas kir di riya xwendina Qur'ana pîroz de. Min Îslam nas kir di riya naskirina min jiyana Pêxember eleyhi selatu weselam re. Min Îslam nas kir di wî exlaqê başî ê Pêxemberê me Muhammed eleyhi selatu weselam. Berî ku ez misilmana nas bikim, berî ku dan û standina min bi misilmana re çêbibê. Sebeb, ji ber ku wextê ku dan û standina wî bi misilmana re çêbibê, Wê bibînê ku çawa civaka musulman eksê wî bingehê ku bahwer dikin pê. Civaka musulman emel û dan û standûn û rabûn û rûniştina wî ne eksê bahweriya wî pêxemberê ku dibê em hezkiriyê wî ne. Civata musulman dan û standina wî ne eksê wesiyeta wî pêxemberê ku dibê em ji ummeta wî ne. Wê meyze bike ku dînê Îslamê men'a wî ji hîla dike civaka musulman bê hîle jiyan nabê. Dînê Îslamê Qur'ana pîroz wê emrî wîna bi rastiyê bike ku gotina dirist bê bêjê tê meyze bike ku civaka musulman de jiyana wî bê derew nabê. Tê meyze bike ku dînê Îslamê Pêxemberê me eleyhî selatu weselam Her tim tembih û wesiyetê dike ku em biratiyê di navbeyna xwe de dirist bikin, tê meyze bike ku di waqi'ê misilmana de ji zulmê pêve nîne. Ha bi vê yekê ji bo xatirê ku em bizanibin bê çawa wextê ku mirovekî misilman karekî xirab dike di van welatê ku em tê de ne, Çiqa zulmekî mezin li ser Îslamê tê kirin. Li welat jî vî rengî ye, bes li welat ji ber ku hûn musulman in, ji ber ku ew kesên ku ne musulman jî di nav we de jiyan dikin, musulmantiyê esasê wê nas dikin, karê ferqê û cudayiyê bixê navbeyna te û musulmantiyê de, dibê ku hûn bi vê meselê nehsin. Lê li welatê penaberiyê û îro Civaka musulman îro bi milyonayê di welatê xerîbiyê de, di welatê penaberiyê de û ev ne musîbetekî gelekî mezin e. Di van welata de em têne helandin. Zarokê me Kurda ew jî cemaetek in ji van cemaetên ku li welatê penaberiyê ne, ew jî di nav grûpa penabera de têne helandin. Wextê ku dê û bav Li wan zarokê xwe ne muqateb bin, şiyarî van dan û standinê ku bi xelkê re têne kirin, van fetweyên tarî ê reş ê ku têne belakirin di bin cilikê de wextê ku lê ne miqate bin, ne bin kontrolê de bin, em dîse dibine alîkar ku em sum'eta dînê xwe xirab bikin. Ev kesê ku dibêjin ku malê van kafir e, malên van mesîhî ye, malên van cihû e, malên van ewropî ye ji me re helal e, derewê li dînê Xwedê Teala dikin. Ew kesên ku dibêjin dibê namûsa van ewropî ye ji me musulmana re helal e, bêbextiya li dînê Muhammed aleyhi selatu weselam dikin ji ber ku xayintiyê dikin û ez ê ji te re bidime diyarkirin lê piştî vê navberkê. Ihya TV Remezana pîroz li hemî temaşewana pîroz dike. Em kêfxweş dibin ku mamosteyên me her roj di meha Remezana pîroz saet 5:30 bi dema Amedê di xizmeta we de ne. Seydayê Molla Henefî Balli, Seydayê Molla Şafiî Balli, Seydayê Molla Abdullahê Se'dî, Seydayê Molla Abdusselamê Şadî, Seydayê Molla Mustefa Ehmed, Seydayê Molla Reşad. Dubare xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatin beşê duwem di dîtinek dî de. Di dîtinek dî de em behsa mixabin hîn fitwa dikin ku bi reş tê belakirin, di bin cilikê de tê belakirin ku di nav civaka misilman di welatê penaberiyê de ji wa re didê xuyakirin ku ji heqê wa ye, ji wa re helal e ku destê xwe dirêj bikin ji mal û namûsa Van Ewropiyên ku em hemandine, van Ewropiyên piştî ku em li welatê xwe birçî bûn em têr kirine, van Ewropiyên ku em li welatê xwe di bin zulmê de bûn eman dane me, em di tirsê de bûn rehetî dane me, em bêderman bûn derman dane me, em bê jiyan bûn jiyan dane me, em bê kaxez û pasport û hewî bûn Em bûne xudan cinsiyel van welata. Mixabin bi vî rengî hay reşî xirab nav civaka misolman de tê belakirin ji bo xatirê ku win li zarokê xwe miqate bin min girîng dît dîtinek dî de ku ez vêna bênime ziman ji ber ku ev meselekî em rojane pê meşgûl in. Ev fitwa ku tê belakirin dijî bingehekî gelekî muhim û mezin e di hêndir wê eqîda mirovê musulman. Ew bingeh jî ew e ku mirov li gorî soza xwe bê. Mirov li gorî wan soz û peymanê ku didê ji ber ku ew mirovê ku li gorî soza xwe ye wan peymanê ku didê Pa diparêzê ha ewna wacibeke ji wacîbatê mirovê musulman. Meyze bike ayeta Qur'ana pîroz bersiv yanî xîtaba kê dike. Dibêje ya eyyuhellezîne amenû ew kesê ku behwermend e bere bêje belê ya Xweda. Ew xîtab jê re ye. Ya eyyuhellezîne amenû gelî kesên behwermend ew kî ne? Ew kesên behwermend ber çi bikin? Ewfû bil uqûd, ew sozên ku wa dane wan sozê xwe bi cî bênin. Di ayeteke dî de Wa ewfû bil ehdî innel ehde kane mesûla, sozê xwe bi cî bênin ji ber ku sozê ku hûn didin ev sozê hana roja qiyametê wê ji we ê sualkirin. Ev sozê ku hûn didin Wilo li ber hewayê naçin, ev sozê hana wacibê we ye gerek hûn li gorî wê na bikin. Ew kesên ku li gorî sozê xwe nameşin, ew exlaqê mirovên xirab e. Ew exlaqên mirovên munafiq e. Di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala wextê ku behsa munafiqa dike ji me re didê xuyakirin bê ê munafiq sîfatê wan çi ne. Ayetên Qur'ana pîroz ji me re dibêjê, Ellezîne yenqudûne ehdallahi min ba'di mîthaqih ve yeqte'ûne mâ emerallahu bihi en yûsal ve yufsidûne fîl erdî ûlâîke humul xâsirûn. Ew kesên ku ew soza ku bi Xwedê re dane, ew soza ku dane, ha wan sozê xwe bi cî nayînin, ew kesên ku her tim bi ser nakevin. Di ayeteke dî de wextê ku Xwedê Teala behsa. muwafiqa wa dike. Ewa kullema ahadu ahden nebezehu ferîqun minhum bel ekseruhum la yu'minun. Her carekî ku sozekê didin hin ji wan dirabin wan soza bi cî nayênin, exlebê wan e behwermend in. Pêxemberê me Muhammed aleyhi selatu weselam di hedîsa sehîh de ku Îmamê Muslim rîwayet dike ji Abdullah kurê Emr kurê As ku Pêxember aleyhi selatu weselam ji me re dibêje, Çar sîfat eger di mirovekî de kom bûn bû mirovekî munafiqî xalis tam û eger sîfetek ji vana di te de peyde bû Sîfetekî munafiqa, xeslekî munafiqa te de peyde bû. Ew çi ne ya Resûlê Xwedê? Pêxemberê me eleyhi selatu weselam ji me re dê xuyakirin, Erbe'un men kunne fîhî kâne munafiqen xalîsa. Çar tişt eger di însanekî de kom bûn, bû munafiqekî kamil, serê sedî sed bû munafiq. Ve men kânet fîhî xesletun minhun Kanet fîhî xesletun minen nîfaq û eger yek yek ji van sîfate tê de peyde bû, sîfetek ji sîfatên munafiqa tê de peyde bû. Ew tişt çi ne ya Resûlê Xwedê? Îza heddese kezeb eger axift, axiftina nerast got, axiftina derew got. We îza we'ede exlef eger sozek jî da, soza xwe bi cî nayênê. Ve îzâ âhede xeder, eger peymanek jî da, ew peymana ha dirist nake, nagihêne dawî. Ve îzâ xâseme fecer, eger şerek jî kir, eger eczek kir, eger xeydek kir, eger pevçûnek kir, di pevçûna xwe de tecawuz dike, tecawuza hed dike, tecawuza edalet dike. Meyze bikin, win tev Eger we sîreta pêxember xwendibê û dibê ku we xwendibê û jî we ser derbas dibin. Wextê ku pêxember eleyhî selatu weselam mecbûr bû ku hicret bike ji Mekka Mukerrem were Medîna Munewwer. Win tev dizanin ku pêxember eleyhî selatu weselam emrê Hezretê Îmamê Elî kir ku li Mekka Mukerrem bimêne. Win tev jî ewê ku ev çîroka hawe xwendiye, win dizanin ku Pêxember eleyhî selatû weselam çima Hezretê Elî li Mekka Mukerrem piştî xwe re li Mekkeyê hiştiye, piştre ku penaber bibe were hicretê. Win tev dixwênin lê dibê ku tê ji bîr kirin ku Pêxember eleyhî selatû weselam Tevlu ku ehlê Mekehê dijîtiya wî dikirin. Tevlu ku ehlê Mekehê ne pêbehwermend bûn bi pêxemberatiya wî ne, lê jê wathiq bûn di emaneta wî de. Bo wê yekê gelek emanetên ehlê Mekehê ê ku muşrik bûn, ê ku dijîtiya pêxember eleyhisselatu weselam dikirin, Li cem pêxember bûn eleyhisselatu weselam. Pêxember eleyhisselatu weselam cihê thîqetê bû, cihê behweriyê bû, navê wî na Es-Sadiqul Emîn bû. Wextê ku pêxember eleyhisselatu weselam hicret kir, karîbû ku pêxember eleyhisselatu weselam waqa pera, waqa emaneta, waqa zêrê ku ehlê Mekkehê li cem wî ne, bi xwe re bibe û bazdê were Medîna Munewwer. Lê pêxember eleyhisselatu weselam Ne ew bû ê ku soza winda bikê. Pêxember eleyhî selatû weselam ne ew bû ê ku emaneta xwe winda bikê heta bi wan kesên ku dijminatiya wî dikin, heta wan kesên ku haziriya xwe kirine ku kuştina wî bikin li ber derîne şeva hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam emrê Hezretê Îmamê Elî kiriye ku li Mekka Mukerrem bimînî ji bo xatirê wan tiştê emanetên ku li cem Pêxember bûn eleyhî selatû weselam li xelkê vegerînê madam Pêxember eleyhî selatû weselam terka Mekka Mukerrem kiriye. Qisseteke dî di jiyana Pêxember de eleyhî selatû weselam heye. Ez vê ji we re tênim va qisseta ji bo xatirê ku hûn bizanibin Ku mirov li soza xwe xwedî derkevê, ew we'da ku didê, ew peymanê ku didê ji bo xatirê ku hûn bizanibin çiqas bi qîmet e. Ji ber ku ev welatê ku em hatinê de gelî dost û hevalên hêja, xwişk û birayên hêja, ev welatên ku em hatinê de demê ku me îqame standiye yan jî piştre me cinsî standiye, van welata em li welatê xwe nehiştin, îqame û cinsiyê xwe nedane me, îlle piştî ku sozek ji me standin ku em hîlê li wan nekin, îlle piştî ku sozek ji me standin ku em xedrê bi wan nekin, îlle piştî ku sozek ji me standin ku em li malê wa û li qanûna wan muqateb bin. Û eger tu bêjî min ser tiştekî wilo îmza nekiriye, bingeha mey fiqhî ji te re dibêjê, qaîda fiqhî ji te re dibêjê, El me'rûfî urfen kel meşrûtî şerten, ewa ku her kes nas dikê ne muhtac e ku bê nîvsandin weke bendekî di eqdê de, ewa ku her kes nas dikê, ewa ku di civakê de her kes mutefiq e li ser, ne muhtac e ku bê nîvsandin. Van welata wextê ku îqame dane me, wextê ku piştre cinsiya vî welatî dane me, dane me bi şertê ku em li wana muqate bin, bi şertê ku em xedrê li wan nekin, bi şertê ku em zulmê li wan nekin, bi şertê ku em hîla li wan nekin, ha bi vî rengî îqame dane me. Eger wextê ku îqame dabine te Û zanîban ku tê xedrê li wa bikî, te hatiye tê hîla li wa bikî, te hatiye tê zulmê li wa bikî, te hatiye tê qanûna wa xira bikî, îqame nedidane te. Ji bo vê yekê ez vêna tênima ziman ji bo xatirê ku hûn bizanibin ku çiqas xwedîkirina li sozê û ew peymanê ku mirov didê cuzeke ji bahweriya te mirovê musulman. Heta ku ev kes ne musulman ji bo xatirê ku ew şêx û mela Wiswasê bi te re çênekin bê erê mirov li soza xwe xwedî derkevê li gel kesên musulman ema kesekî kafir ne muhtac e ku mirov lê xwedî derkevê yan jî ne muhtac e li van welatên van kafirên ku welatê me dagirker kirine meyze bike Pêxember eleyhi selatu weselam li amanetê ehlê Mekihê ê ku her yek ji eşîrekê gêncek şiyandine li ber deriyê Pêxember eleyhi selatu weselam Şûrê wa destê wa de ye li benda pêxember in ku derkevin wî bikujin. Li benda pêxember in ku pêxember eleyhî selatû weselam fecrê derkevê ku bi yek derbê bi yek destî pêxember eleyhî selatû weselam bikujin. Tev li wê jî pêxember eleyhî selatû weselam emrê hezretê îmamê Elî dike ji bo xatirê ku emanetê wana li wa vegerênê. Çîroka di dûa ku min dixwest ji we re bêjim, çîroka Sulha Hudeybiyê ye. Sulha Hudeybiye ew sulheke, peymaneke Pêxember eleyhî selatû weselam li gel ehlê Mekehê çêkir sala şeşa ji hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam. Sala şeşa Pêxember eleyhî selatû weselam dixwest herê ziyareta Mekka Mukerrem bikê, herê umrê. Wextê ku ehlê Mekkehê çav pêxember kirin bi wê qeweta ku pê re ye, qebûl nekirin ku pêxember eleyhî selatû weselam derbasî Mekka Mukerrem bê. Muxteserê çîrokê, sulhek navbeyna wa de çêbû. Ew sulha hana li cihekî jê re dihate gotin El-Hudeybiye ku îro di mustelahatên nû de tê naskirin dibê Eşmêsî. Mintîqa Şimêsî li Mekka Mukerrem nêzîkî wê ne merûf e. Di wê sulha ku hate kirin peymanek hate îmzekirin. Di wê peymanê de ino ya Muhammed eleyhîsselatu weselam îsal tê vegerê. Qebûl nakin. Tev li got nêzîkî Mekka Mukerrem bûwe tê vegerê Medîna Munewwer îsal tu derbas nabê. Sala werê û nê derbas bin. Ya diduwe ev sulha hana bo deh sala ye. Di binûdê vê sulhê de yek ji wan tiştên ku ez dixwazim bênime ziman ino ya Muhammed eger yekî musulman ji ehlê Mekihê evê ku bi te re ne niha penaber bûne eger terka dînê te kir bû kafir bû murted nema dixwazê û baz da hate cem me Em ê wî biparêzin, em ê li cû ê bidinê te, em ê wî bihmênin, em wî navegirê niştere. Lê eger yek ji cem me musulman bû û hate cem te, tu mecbûr î wî na li me vegerênê, qebûl nakin tu wî biparêzî. Meyze bikin bê çi peyman Pêxember eleyhî selatû weselam îmze kiriye. Ya Muhammed, eger ji van zarokê me yî ehlê Mekihê evê ku niha bi te re ne, hevalê te ne, penaber bûne, eger yek ji wana bû kafir, terka te kir, terka dînê te kir, bû murted û hate li cem me, em ê wîna bihmênin, em ê wîna biparêzin, heqê te nîne tu de'wa wîna bikê min nadine te. Lê muqabilî wê ne eger yek ji me vêce bû musulman tu mecbûrî wî qebûl nekî û tu wî li me vegerênî. Pêxember eleyhî selatû weselam ev peymana ha îmze kiriye û Pêxember eleyhî selatû weselam vegeraye Medîna Munewwer. Hê Pêxember eleyhî selatû weselam negihaye Medîna Munewwer, sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam ji ehlê Mekkehê bi navê xwe Ebû Besîr, Ebû Besîr gihaye Pêxember eleyhî selatû weselam. Wextê ku gihaye Pêxember eleyhî selatû weselam ehlê Mekkehê du kes dûv Ebû Besîr de şiyandine cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Ya Muhemmed soz û peyman! Soz û soz û peymana me bi te re heye. Yekî ku ji cem me musulman bibe tu wî qebûl nakî, tî wî teslîmî me bikî. Pêxember eleyhî selatû weselam emrê Ebû Besîr sehabiyê pêxember ê ku musulman bûye emrî wîna dike dibê rabe here bi ware ji ber ku em soza xwe xira nakin. Ya Resûlê Xwedê tê min teslîmî van muşrika bikê, tê min teslîmî van kafira bikê, wê te'dêl min bikin, wê bihêlin ku ez terka dînê xwe bikim, wê min bixine îşkencê de, wê min bixine ezab de. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje sebrê bike, Isbir wehtesib fe innellahe ca'ilun leke ferecen we mexrece. Wê Xwedê Teala ferecekê li te bikê. Pêxember eleyhî selatû weselam ji Ebû Besîr re dibêje rabe here, Ema elimte enna la nexdur, ma tu nizanê ku em xedrê nakin heta bi wan kesên ku şerê me dikin. Ji bo xatirê ku mirov bizanibê çiqasî em dûrî dînê Pêxember eleyhî selatû weselam ketine. Di nefsa sohbetê de qiseteke dî ew jî Îmamê Muslim rîwayet dike ji sehabiyê Pêxember Huzeyfe bnul Yeman. Huzeyfe bnul Yeman ew ji yek ji wan sehabiyên ku piştî vê peymana Hudeybiye hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Wextê ku derketiye Huzeyfe bnul Yeman ji Mekka Mukerrem ew bavê xwe ne. Ehlê Mekkehê ketine pişiya wî de. Ha ya Huzeyfe tê çê bêgê bigihê Muhammed tê bibe musulman? Huzeyfe dibê na îşê min bi Muhammed nîne lê ez ê herwe Medînê. Dibê na. Em îzna te nadin got herê Medînê heta soz û peymanê bi me re nedê got ti bi Muhammed re şer nekê. Fed bi ez soz û peymanê didime we got ez bi Muhammed re şer nekim. Wextê got Pêxember eleyhî selatû weselam sehabiyê wî ne Huzeyfe gehaye wî ne, Huzeyfe dibêjê Pêxember eleyhî selatû weselam men'a me kir got em pê re derkevin, Ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam emrê me kir gotiye Insarifa nefî lehum biahdihim we nesteînullahe eleyhim. Wextê ku Pêxember piştî ku ev peymana hana yanî xirab bûye û Pêxember eleyhî selatû weselam derketiye ku şerê wa bike, Pêxember eleyhî selatû weselam emrê Huzeyfe kiriye gotiye Hûn rûnin bi me re dernekevin ji ber ku em soza xwe xira nakin. Hedîsekî dî Îmamê Buxarî rîwayet kiriye ji sehabîkî pêxember El-Muxîre bnu Şu'be. Muxîre bnu Şu'be berî ku musulman bibe li gel cemaetek hevalê wî dostê xwe bi hev re derketibûn. Li çolekê çi bi Muxîre re çêdibe Allahu e'lem lê Muxîre dirabê hevalê xwe hemika dikujê Perê wana ji wa distênê û baz didê tê li cem pêxember, ne musulman e. Tê cem pêxember dibê ya Resûlê Xwedê hal û meselê min ev e û ez ê musulman bibim. Pêxember eleyhî selatû weselam jê re dibêjê, Îslamê em ê ji te qebûl bikin. Lê ew perê hane em ji te qebûl nakin ji ber ku ev perê xedrê ne. Em van perê xedrê ji te qebûl nakin. Dost û hevalên hêja min we dirêj kir, bingeha esas hedîsa sehîhî ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêjê, El muslimûne inde şurûtihim, Musulman li cem soza xwe ne, ew soza ku dane nabên jê vegerin. Ji ber vê yekê di hemî pirtûkê me yê fiqhê de hûn ê vê bingehê bibînin. Îmamê Şafiî. Di pirtûka xwe de ya El-Umm ji me re dibêjê, dibê eger musulmanek derbasî welatekî ne musulman na bû bi soz û peyman û bû di qudreta wî de, di îmkanî wî de go tiştek ji malê wana bibê, dibê heqî wî nînîne go tiştekî ji wana bibê. Îmamê Newewî di pirtûka xwe de Rewdetu't-Talibîn ew jî nefsa gotinê têne ziman, dibê eger mirovekî musulman derbasî welatê nemusulmana bû bi soz û peymanekî û deynek ji wa kir, ji bo wan xetirên ku kesên ku hîlal temîna dikin, deynek ji wan kir yan diziyek ji wa kir û baz da hate welatê musulmana, Dibê ew malekî heram e, ji nayê qebûlkirin ku bi kar bênê, divê vegerênê. Di mezhebê Henefî de Haşiya Îbnû Abidîn nefsa gotinê dibêjê, dibê eger musulmanek derbasî welatekî nemusulmana bû bi wê soz û wê peymanê, dibê heram e ku nîzîkî malê wa bê yan şerefa wa bibê, Çima? Innel muslimîne inde şurûtihim, ji ber ku musulman li cem soza xwe ne. Di mezhebê Malikî de Îbnû Erebiyê Malikî di pirtûka Ehkamul Quran nefsa gotinê dibêjê nabê mirovê musulman xayîntiyê li wê soza ku bi wa re daye ku destê xwe dirêj ke li malê wan e yan di erdê wa de. Di mezhebê Henbelî de di kitêba Keşful Qîna de nefsa vê gotinê dibêjê û jê zêdetir demê ku ji te re dibêjê dibê eger tu zan bikî ku ew gotina ha jî ji te re negotine dibê El Me'rûfî Urfen Kel meşrûtî şerten, ewa ku naskiriye ne muhtacê ku tu pê îmza bikî. Hêvîdar im ku ev mesela hane tevli ku elhemdulillah yanî exlebê civaka musulman bîrewer in, fêm dikin ku evna xedr e, fêm dikin ku evna nerast e, lê mixabin gelek cara hin kes hene wan fitwê xwe bi rengekî wilo qalib dikin, bi rengekî ciwan dikin, Gelek kesa bi rê ji rê ve dibin ji ber ku evna Kurdistan çar parçe kirin, ji ber ku vana welatê me dagirker kirin, ji ber ku vana diziya welatê me dikin, ji ber ku evna piştgirtiya zalima dikin, xwe dixine çend mefahîma de ji bo xatirê ku win bizanibin ku ev gotina hana nedirist e û win dikarin li ser youtube li bi dihên şêxa jî guhdar bikin. Go dibêjine wa go helal e win diziyê bikin lê di win şêxek jî heye li we guhdar dike dibê heram e çê nabe win firçeke dirana bidizin divê tiştekî bi qîmet bidizin. Mixabin bi vî rengî sum'eta îslam û musulmanê teşwîh dikin. Heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.